دەم باش تەماشەوانên هێژا bi xerekek nûrê dibin navnîşana pend û mêvan. Gerek minivîsan diba şagird û mamoste ji ber gomêvanê min mamostê minî parêzeriyê ez 2 sala li ofîsa wî li poxûwa wî me temrîn kiriye a parêzeriya a muhantiyê mamoste Eşref Şevbaş. Şevbaş. Mamoste Eşref çava mamoste. Sağ be. Me danî pend û mêvan me nedanî şagird û mamoste çûj balam Ne awed named ew beşek yasayî awed orta mutedimîn. Timî dibîne mamostê me. Min tekirî mêvan îro ji bo ku em van penda ji te bipirsin ev pirtûkaya ji xwe tu wê nas dikî pirtûka min ya pendê Kurdî 2014 de Saet xweş bi pêr tehabî. Sağ be mamoste ez ê penda yekim ji te bipirsin. Kur dibêjin berxê berde wê here ber maka xwe. والله سپاس سر مامۆستا عەلی بەریەمانە دەرباسی تەv canlî bibin live bibin mişter got ez ne gelekî pêkî hatîme û ne bosforim divan me telokê kend û divan pendadê lê ama ji bo tiştêk me bihîstî ji kevnara û tiştêk ji ixtiyara û civata me bihîstî ez karibim alîkar bim çi tiştekî em jî iqna bikin vê xebatate û gelekî spas ji te re tu gelek lêkolîn û lêvegerîn te kir hetanêk te ev dîwanahanê te çêkir saeta te xweş be û saeta gelekî mer hazir bî saeta wan xweş bû ê tev ne jî bibin heqî dinê dîsa saeta gişa xweş be tabîî her berxekê tu berde her berxek deribir maka xwe evanê tê gotin di munasebatê û her kes vedgerê malbata xwe her kes vedgerê ola xwe her kes vedgerê netewa xwe her kes vedgerê mantiqa xwe yanî her kes dibe xêra wî ji milletî wî re be ji civaka wî re be ji grûpa wî re be yanî ji bo vî hevî hatî gotin berx her yek deriber maka xwe tabîî ye yanî li sedê peza tu dibîne wextê xwedîpez jî naz dikin veya min jî dîtî wextê pez dihat ji çêrê dihat gund dihat malê berx berdidan her yek diçûce maka xwe û tabîî her makekê jî ew qebûl dikir tê gotin divî warî jî mesela wek her teyrek bi refê xwe reyê wextê kêmayakê jî ji yekî dibêjî dibê filan kes wek teyrê ji refê xwe qut bûyî yanî xirab e ji milletê xwer nake tiştine awayê Belê rast e wilo mamoste tu bi dawî bike hew gotinkê bê ji bo zanibin ji bo adin ji te bipirsin mamoste ser mesela berx hinek warê pend ez karim îdafe bikin divê berxê sêwî nabe beran yanî berxekî dê kuştî bi şîr kuştî bi nabe beran berxê şîr kuştî ji tixum re nabe ev jî yanî tên gotin berxê şîr kuştî bêberketê goşt nagire wana ku ser berxa tê gotin ji ber ya ewilî te got her berxek deribir maka xwe ez divê zanim heyê dîsa kur dibêjin bera mero di avê de bifetise bera mero di pira nemerda de derbas nebe evan jî yanî mirên fetsandin di ava Kurdê qençtirê û çêtirek mere bi hacetî kesekî nemerd be kesekî xirab be kesekî bêkêr be ava jî tê gotin wextê tu bixwaze xizmetekê ji kesekî bixwaze xizmetek kesayetî be ya xizmetek netewî be malperwerî be xizmetekê ji yekî bixwaze çavê te tê nabire tu dibê filan keso xirab be wê neke ji ber vê dibê mere di avê de fetisî bi çêtirê mere pira xeraba derbas be derbas yanî çêtir ji bo wê mamoste pira belkî gelek ji xwe Yûsif Şêxê dinivîsîn yanî wek te dît Sûriya got were li mezelê pira cisrê ji bo temaşevan nas kirin dixwazim ji xwe timî mêvanî pira ew cisr li ser çema çê dibin li ser avêr çê dibin belê
ولوي بله از يادنجي از شتر بخون ديسا كرد بيجن بلي حتى قلتنا كي بلي دبيت دجمنايا جاميرا جمنايا وانجا هوالتيا خرابة تشيتري خاص یک جارك قزاق بيرچه دبي تي مالي بيكون قزاق بيرچه دبي بابا قزاق مرچه بو ياج براي خور دبي قزاق مرچه بو بكسك دبي ماشالي جامير یک دناف قلتنا دبي يا مسيارة لي قلبان وما اكوش ادبي ماشالي جامير بالله دبي بابا ما اكوش دبي ماشالي جامير بكريمه جبرگ جامير بكارتي بهرج حقي خوش بجاميري بخوازي لأما يكي خراب يكي بكير بي سر ایشانی جمره چه دکه نه حقی خود جامعه جمره دستینه و نه جامعه جمره تیده بهرجی وره تی گوتنجی بلي راسته وولو يجي أنا هذا يجي خوشك شيرو بيوك كرد بيجن بوكي بي وبار وشوين چو ودار بوک شریکه مالی بوک دبه پارک خودی پار دمالی ده شوانجی یکی نجمال باته تیتا مالی دبه و بوک جی یک تیت اوجی تا مالی دبش دروی مالی شوان برنگاز و دستیوی ده داریوی چو دمینه بس مالیوی اوه بوش خورنانه خود خواه لی اما بوک وقتی تی مالی دبه خودی پار دبه پارک وید وی مالی چه دبه شریکه مالی ديمك أو سر الشواني إيه جوش درجة وقت كريكرن أو شيء ده نورمال شوان او يقش دربته يعني او مقارنه دك انه بنا دكس دربتين تب مالي دي بند باوريه من دوي اب يعني بلكي انفان بندانات تمامي وان تشيروكاوان ام نزان بن ما مستاج كيز ديروكاوي جكيش كي جابون ديتي غوتن مسالوك لسركي لأما وقت مرفع عندك بفيرنجي هاني دكس دي تب مالي دي يكجي دبو خودي بار دمالي دي ويكجي تشكيوي تنه اللي اما الداريوي بدارو شو دبي ناني خودو خو اما بعد دبو خودي بار بلي دي مسألة جي هي دبي بوك لهسبي كس نزان نسيبي كي بمعنى انه هنا ابو غريبة وقت تفهم عليه دبو خودي بار دمالي دي بلي راسته شو تجاري ما مستوى بزيوه هو بس خدي كرون يا تشاو ما بس حطاني ست بزي ما خودي دكر وام ودو وبرخ تانين ام دكر وما برخ قد دكر وما دو دكلا ديامه از لبر سباها زو ادشون ساعت پنجه سبا البر مشكي اردنشتم جبونا تو بدمت تو جغيني رونين نوش دهات او ايجا يعني تخمينا ما او قمارات دناف ويك مشكي دما دقوفات كلها كازيت يدرخم قدري بكي دهغرا ما هبو تنبو جانا بيكي دكر ما دخار ما فروش بس شي دكر فروجي او بزاق نه دزان نه دواليدي شيرين نهبو دبو بنير ما شي ذكر ما بس خدي كلمه بس دي ما از يقولوا كرتايش تربية رحمتي بعدين جاكي برخير ربيط عنيتي او برخير درمالي يعني بلي اجا من السعود برناوي عردي مي ايجن زيارتي ام تشوچك بون افلام ني هبون دركت شغلي شور ما شورا جانب شورا اجا مش خور ديوار تشكر از ليفر سعود بشتي 20 متري وجا كيسك تيت فلا حد كان عد داجوتن كيسك هبون ام دباش وان ديوارات هر كي جوار وقت الاشكارا وجا ما كيسك دعويت هف بيكي ديواري ايدن خرابك يعني يقولوا ليسكت ما فضلي بشتي بيسك برخ مندي برخ لتقريان مالي ام بتقريان برخ لمالي جاب شروي مروي خو قريب ابي خو بدا وتشكلي هون تشكل ما قومش كوزان ما راس نتقوم مش كوزان برخ ما تقول رفيع وجا برخ رفيع زانه لقور هنا بنزانه زانه لقور بس وخدي كرني از نقل لك مازن يعني النقي هاش مختك در بكتن كوتشريه دشون بازي برد برن لأما ما بشكلو سرقين مديتن متبك ديتن موانا قش ديتن هاني مجوهر ديتن آلفو موانا ديتن وحتى أنا الجمل قند هنا يعني خدي دكن يقول أزي بيجم ديسا كرد بيجن بو كانيا سيبو
وەک پرسەکەی هەم پرسە هەم عجێب ما بوو کانیاسی بۆ فەرمووە مامۆستا. بو کانیاسی بۆ کێم li cem tê xebitandin lê em hatî xebitandin û mimkun jî mimkun hêla bakur belkî bêtir dixebitî em nizanim yani ez dîroka vê em nizanim ji ku hatî lê gayet jê yani armancê nûbavo te gelkî dirêj kir. Yani yek jekî carna diştexîlê dibê ma bû werîs û dirêj bû. Yek dibêje yek derikarekî dike dibê robirîtinê nare bi hevdûr kar dikin ew ê dev ji karê xwe berde meselen di çikakê de yê di nav pûjdeyê dide hevdû ya bi hevdûr bîtonê dikin tiştekî wa dikin wê her destavê wê bêje herim destavê îja valî wextê dereng tê dibê lav bira ku ma robirîtinê nare ava yani tê bişo safî nabe îja gayet jî ez dibêm belkî ji bo dirêjbûna tiştayê yani nû belkî dirêj dibe. باش دیسا کورد dibêjin betalî xerab malî ye. Yani bêkarî ew gayet jê û bêkariyê yekî bêkar bi betal bi mala xwe xira dike, fêdakê li mala xwe nake, qencîkê li mala xwe nake, zarokê xwe xwedî nake, malbata xwe xwedî nake fe kesê betal bi bêkar bi rûniştî bi xerabmaliyê mala xwe xira dike. Gotin hene dibê destê teabî li ser zikê têr. Yani yekî teabî bê kar xwarinê ji xwe malbata xwe bînin ji bo nak haceta xwarinê bikin. Destê rehet li ser zikê birçî yani destê teabî li ser zikê têr destê rehet li ser zikê birçî yekî tu kara neke wê birçî bê. Gotinekeyê divê heta destê mere qirêj û reş nebe dema deva xweş nabe. Divê gotinekeyê divê mere ji tûrê xelkê têr nabe. Mere ji tûrê xwe netêr be mere ji tûrê xelkê têr nabe. Gotinek jî ji bo teşcîyê yek belkî betalî lê derbas bû bê ji xwe re derfet nedîtî bi karekî divê de bava wextê mere diz bi şevreş pirin. Gotinek jî heye dibê qenc kiro bi xwe kiro, xirab kiro bi xwe kiro. Yani xerabmalî li ser mere ye nû divêk mere bi kar bi mesuliyet bidin dirê malbata xwe di mere kar bike. Ji ber vê divê betalî xerabmal. Mamoste ji xwe vî hawî xeleka me xweş û geş bû. Ez ê gotina te yî dawî têjmer bêjî wilo Kurtayî. Gelekî spasdar mamoste Elî. Tu gelekî teabê tu wexta xwe lê derbas dike û te gelek lîkolîn û lêger li van penda te kir li Kurdistana Tirkiye ez zanim te li wê derê pir mutabaa kir hetanî te ev pirtûka xwe derxist û êgê kevnayê wî tune bi haziriya wî bêkêr e yani yek yani bêkevnî wî tune bi xêra wî tune yê mere li dîroka xwe vegere tiştê qenc û xirab jî yani mere derxîne lê ema mere a qencî alîkar bi pêr ji bo mere wê li pêş xîne û tiştekî xirab jî dîrok e yani dîrok ne gişirind û baş in. Dîrok tiştin tê de hene xirab in, erf û adat û teqalîd jî hinek jê xirab in û hinek jê baş in. Mere karibe xirab ji wan mere hemberî wan bisekine berabera kêm bike û tiştê qenc û hêja jî mere pêr bisekine û mere alîkar bi pêr ji bo na bibe çandek bi giştî ji bo milletê mere. Zor spas te rê û her kesê bi me rê hazir bûn. Rêz û silav ji gişar. Ji te re jî rêz û silav mamoste û ji ber ku em du sala ez li pirtûkxana te mam mekteba te mam ji xwe te derfet ji min hiştibû mekteb te kirbû te amibû gelek min carna çap dikirin matbael cem te hebû wê çarezmê te merin bû gelek hûde û sêde û sûde min ji te û pirtûkxana te dît ji te re rêz û silav kêfxweş im got mamosteyê min bireyê zor spas ji te re awazên Kurdistanî ez zanim te Ednan Zînê ji te re rêz û silav û ji te re jî Hemed Mû Candar Ehmed û Hesen Kobanî mamoste silav û rêz ji te re zor spas. Silav û rêz ji te re silav û rêz gelê hazir bi me re zor spas hûn bînin xweşiyê de. Hûn hemû bînin xweşiyê de. Silav û rêz.